Çend dilit xweş e ro li Akrê Newroz li Akrê dekey. Newroz Akrê gelekî xweş e. Em ji Bakur tên. Yanî ser ku miletê me bindest e em ji dil nikarin pîroz bikin wek her daîm wek mîtîngê diçê çimkî pirsgirêkê Tirkiyê gelek in û dizanin ji xwe. Lê Akrê em gelek kêfxweş bûn ku em bi hevala re hatin tevlî Newroza Akrê bûn. Dilxweş in ke bi azadî li Kurdistanî Başûr Newroz dekenewê. Gelekî, gelekî em azad jî hîs dikin yanî cihê me ye. Çendem car te bê diho ewa Akrê? Ez cara yekemîn têm Akrê, berî wê ez hatibûme Hewlêrê, Zaxo, Dihokê, la belê ez nehatibûm Akrê. Gelek bi xêr bê. Erê Newroza me pîroz be, li xwe baş meyzênin.